Berî em dest bernama xwe bikin di kesayeta şehîdên rêya azadiyê de em hemû hevalan vedixwînin deqeyekê rêzgirtin. Şehîd rêberê tekoşîna min e. Weke tê zanîn nêzîk sê salan e em li vi derê îrade nîşan didîn û radigihênîn bi armanca fizîkî azadkirina rêbertiya me û ji bo pirsgirêka Kurd çareseriyek aştî û demokratîk em li vi derê caran îrade nîşan didîn û ji raya giştî re radigihênîn. Her wiha qonaxa yekemîn ya Banga Aştî û Civaka Demokratîk sala xwe derbas kir, qonaxa duemîn neketiye ser rê. Em giştî wek gelê Kurdistan û taybet wek civaka wargehe ji bo ev qonax rê bikeve sererastiya qanûnan yasayan bê çêkirin, em carek dî îrade nîşan didîn li vi derê û radigihênîn. Dibê demildest pêwîst e yasa bên derxistin ji bo rêbertiya me Rêber Apo ji ber ku mîsyon û rola xwe ya sermizakerevantiyê bileyîze pêwîst e demildest qanûn werin sererastkirin û fizîkî were azadkirin. Ji bo vî yekê carek dî em vi derê Tirkiye, rêveberiya Tirkiyê hişyar dikîn vê qonaxa qeyrana Rojhilata Navîn de kesayetekî wek rêbertiya me Rêber Apo rolekî ewqas mezin nava vê qeyranê de dixwaze bileyîze, nehêlin ev rol were hevakirin. Bi çi şêwayê dibe, di bin çi şert û mercan de dibe bila bibe, ew ê vê tekoşînê pêş de bibe heta çareserî were dîtin, fizîkî azadiya Rêber Apo were pêk anîn û dibêjîn, Bijî, bijî Rêber Apo, bê Serok jiyan nabe. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Bijî Serok Apo, bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe, bê jiyan azadî, bê jiyan azadî.